Beşek ji dîwana Mem û Zîn, Mem û birayê Zînê digel hev satrenc dileyzin, beşa satrencê. Salarê mewakîm û kewakiyê Serdarê tewali û xewarê Sultanê serîrê çerxê rabê Wextê we go bo ji şerqê talê Şatrencî mah û cindî exdeyr Bîlcumle li ser bîsatê exdeyr Şehmatê kirin bi beyda qanûyûr Te digo hemî bûn du torê mestûr Mîrê ku ji xîretê dilev kayar Şîrê ji hemiyetê birîndar. Heta sibe xew nehate çavayan, sakin nedibû ji rengê avayin. Rojê ku ji meşriqê numan û yor, afaqê kirin ji zulmetê dûr. Mîr rabû hate şeneşînê, nêzîkî seraya nazenînê. Rûniş we gote pêşekara yar, Hun gazî bikin nedîm û yaran. Tenha ji min re memê bixwînin, Tajdîn digel bira me xwînin. Îro li memê ez ê xedeb kiyim, Sûcek wî heye ez ê edeb kim. Nabit ku ji min bibin di xafeyil, Bîlcumle bi emrê min diacil. Ji ew paşahan di nîv xwe mem xwe. Hadir kirimûn gulab û gul qeyn. Ew çend şerab û qend û şeker, ew çendî gulab û misk û ember. Înan û di meclisê gerandin, keyfê dixwe ser bi ser gihandin. Encamê tekellim û xeberdayan kîşe ku bi setrenc û nerdayin. Mîr gote me mê bikîn û kerbeye, îro me digel te ceng û herbe. Rabe ji min re were muqabil, bêşek bi te re ez im mucadil. Şertê me digel te ey serefraz, herçî te divê ji bo me dilxwaz. Lê mîr ji kuran hebû ciwaneyek, Mehbûbê zemane nuktedanek. Yûsuf ji mela heta wî mehcûb, Rûstem ji şecaeta wî mexlûb. Hem sohbet û hem demê memê bûyo, hem şahî û hem xemê memê bû. Serdarê kuran bi navê Gurgîn, fîlhal xeber gihande Tajdîn. Ew betlê ku ew betlê ku bû ji halê waqeyê rabû bi wî re çeko û arif. Şêran ferisandin qeyd û zincîr, her sê bi tebayî çûne nik mîr. Tajdîn ku digel biran bi meş hayat, Ke'beynê ji bo memê du şeş hayat. Fîl û rex û kerkedan ku hatin, dîn mîr û muellimê xwe matin. Zanîn ku Memo bi bend û baz ye, mîr gote Memê ku destê taze ye. Sê dest ji Memê birin temamî. Mufsid fikirî ji wê meqamî. Zînê dî ku li pencerê diyar e Mihre li Memê dikit nezar e. Bedxwayê binê çihêle rakir, ev renge bihaneyek eda kir. Gomîrên bend û leyî cih bi darên. Hûn her du ciha bi hev bigorên. Mem dê bibêtin vê carê mexlûb, hasil bibitin ji bo te metlûb. Min rabû cihê min rabû çû cihê Memê jayar, Mem hate cihê ji pêş ve dil dayar. Çavê di Memê ku dîn re xêzîn, mifdane ji dest xwe fîl û ferzîn. Dil maye li pencer û şibakayan, Hespê xwe dida cihê peyakayan. Mîr bir ji memê temamî şeş dest Mem bû ji me ya ji pêş ve ser mês. Mîr gote memê me bi Mîr gote memê me bir xwe dil xwe ya ez. Wî got ku bibî çi ye te da xwe ya ez. Mîr got me xered ne kes bê male ye Meqsûdê ji te yê keşfê hale ye. Metlûbê ji le'b û bend û bazayan qet nîne bi xeyrî ji keşfê razayan. Şertê me ew e bikî tu îqrayar kanê didinê te kê ye dildar. Herçî periya te dil li bale ye, horî sîfete melek mîsal e. Ger layiqê te ew ê bibîne malê bidim ez ji bo te bîne. Sahib xeretê di wextê furseyet tena xwe ji rengê def'ê tuhmet. Beko got min diye ya memê hebandî Gêjek erebane lêv deqandî Serta bi peyan reş weke qîr Ne layiqê behs û xwestina mîr Tenê di memê we reng eser kir Yek carî ji eqlê bêxeber kir Behra dilê perde lê bi coş hayat Nakamê bi gazî û xurûş hayat. Got qet newiye wekî wî gotî Mîrên periye dilê min sotî Şehzadeye şehneşîn mekane ye Unqaye bilind aşiyane ye. Mîranî ye ew ji neslê pak e Tûranî ye ew nabû xak e. Ser defterê hor û nazenîn e Her çend melek e bi navê Zîn e. Mîr ev xeber xilafê heybe ye. Gava ku bihîstî hate xîret. Wî gote qebîliya xulamayan hin bo çi gelê nemek heramayan. Vî nakisî nagirin bi zileyan da ez bikujim ew ê bi ibret. Rabûne Memê 200 xeden feyer Mem rabûye pê bi destê xencer. E Tajdîn û Çeko digel birayî rabûn bi teessub û tebayî gotin gelî cundiya vewestin hin cumle ne serxweş û ne mestin hin qeş dizanin em kusanin sahib hunerin pehlewanin 500 ji we hemil kin bi kerban nadine we nobeta çû derban Gerçi we ecel bi dest me nîne, ema we gelek ji destê me dîne. Heta ku bikin me nê girîftar, 300 ji we dê bibin birîndar. Heta ne mem her Heta ne me her siyan bikerkin, hundê li memê kusa nezerkin. Her çi kirî hakimê me ferman, em nabine mani'ê çi hukman. Destê di me bestene li ber mîr, ha gerden û dest û pê û zencîr. Mîrab û dest û pê me me beyest. Tajdîn mirina xwe demê xwest. Ema çi bikir ji bo ne areye Cellade nemîre xwendekare. Mem got û şihand pêşe ser heyeng Got hepsê bikin di quliya teng. Hilgirtin û birine pêş dizda dizdaya yar Mehbûsê kirin di quliya tayar. Dîwanî û meclisê belav bûyan. Bîlcumle ji bo memê di mehzûn. Dîwane sîfet bi ah û feryad. Hem ya digirin ji bo memê dayad. Memê havêtin zîndana kûr û tarî binê erdê, mem ma di zîndanê da Tajdîn û Çeko û Arif berê xwe dan malê, ka ew ê Zînê çi bike û wê çawa here xwe bigîne ew jî beşaka din bi xêr û selamet em ê wê jî bêjin. Xatirê we.